200. Aîşeyê çi kir demê zivirî? Aîşe li wî cihî rûnişt û hizra wê çendê dikir demê ew dizanin ku digel wan nîne dê zivirin. 201. Kî sehabî gehişte Aîşeyê û çawa niyasî? Safwan kurê El-Muettel gehişte Aîşeyê. Wî Aîşe niyasî çunkî wî dîtbû li berî hîcab bibîte ferz. Safwan digel Aîşeyê neaxift. Lê bi tinê hêştira xwe bû amade kir da siyar bibît û beref Medînê bir. Aîşe dibêjît, Wellahî ma semî'tu mînhu kelîmeten wahîdeten geyre îstîrca'îhî. Sûnd bi Xwedê min êk peyv jî jê gulê nebûye ji bilî gotina Înna lîllah we înna îleyhî racî'ûn. 202. Boçî Safwan kurê El-Muettelî li pişt leşkerî vema? Çunkî Pêxemberî silavên Xwedê lê bin Safwan hilbijardbû ku li dîf leşkerî bihêt eger tiştek hatibîte jibîrkirin ew digel xwe bînît û ev diyardeya berbelav bû li wî serdemî. Yan ji ber ku Safwan kesek bû zî ji xew ranedibû û gelek dinivist û ev çende diyardeyeka berniyaz bû li malbata wan. Vêca digel leşkerî neçûbû. 202. Çi rî da demê Safwan û Aîşe gehiştîne leşkerê musilmanan, gelek qisên nerêk hatine gotin derbarey Aîşeyê, Xwedê jê razî bît, û demê gehiştîne Medînê jimareyeka zûriya musilmanan û bi taybetî musilmanên dûrî ev gutgutke berbelav dikir lê pêxember silavên Xwedê lê bin yê bêdeng bû. 204. Kê ev rî dane berbelav dikir di nav xelkî de? Ebdullah kurê Ubey kurê Selûlî, Misatteh kurê Usamey, Hesan kurê Sabitî, Humne kiça Cehşî bûn. 205. Piştî heyvekê çi rî da? Demê Aîşeyê ev çende zanî daxwaz ji pêxemberî kir silavên Xwedê lê bin ku biçîte mala babê xwe Ebûbekirî. Demê Aîşe li mala babê xwe pêxember silavên Xwedê lê bin çû mala Ebûbekirî da digel Aîşeyê biaxivît û li demê pêxember silavên Xwedê lê bin digel Aîşeyê diaxift wehî hate xar û diyar bû ku Aîşe ya bêguneh e. 206. Çi sûret di Qur'ana pîroz de amaje bi vê rûydanê diket? Sûreta En-Nûr amaje bi vê rûydanê diket. 207. Erê pêxemberî silavên Xwedê lê bin çi biryar da derbarey wan kesên ev rûydane berbelav kirî? Pêxemberî silavên Xwedê lê bin biryar da her êk ji wan 80 qamçiya lê biden da paqij bibin ji vê gunehê. Ji bilî Ebdullayê kurê Ubey kurê Selûlî. 208. Boçî Ebdullah kurê Ubey kurê Selûlî nehate sizadan? Çunkî sizadan paqijkirin û lêxweşbûn e ji guneha. Û Xwedê li axiretê sizayeka mezin ya bû amade kirî. Çunkî wî axiftin vedgêran li ser devê hindek kesên dî. Da eşîreta wî dilteng nebin ji Îslamê. 209. Kengî şerê El-Ehzab El-Xendeq rûy da? Li heyva Şewalê li sala pêncê mişextî. 210. Egerê vî şerî çi bû? 20 mezinên cûhiyan rabûn bi komkirina Qureyşiyan û eşîretên nîzîk da hêriş bikene ser Medînê. 211. Jimara leşkerê musilmanan çend bû û jimara leşkerê bêbaweran çend bû yên kombûn li dûr Medînê? Jimara leşkerê musilmanan 3000 kes bûn û jimara leşkerê bêbaweran 10,000 kes bûn. 212. Kî rêberê leşkerê bêbaweran bû? Ebû Sufyan kurê Herbî rêberê leşkerê bêbaweran bû. 213. Kî eşîret bûn kom bûn li şerê El-Ehzab dijî musilmanan? Qureyş û Xetefan û Benû Murre û Eşca bûn. 214. Kê hizra kulana Xendeqê gote pêxemberî silavên Xwedê lê bin? Selman el-Farisî Xwedê jê razî bît ev hizre gote pêxemberî silavên Xwedê lê bin. 215. Çend rojan kulan ya berdewam bû? Şeş rojan yan 20 rojan. 216. Çend kesan pişikdarî dikir di vê kulanê de? Hezar musilmanan pişikdarî dikir di vê kulanê de û pêxemberî silavên Xwedê lê bin digel wan pişikdarî dikir. 217. Hindek ji mucîzên pêxemberî silavên Xwedê lê bin bijmêre ew ên li demê kulanê rûy dayîn. Pêxemberî silavên Xwedê lê bin berekê mezin şikand û sehabe nedişiyan bişkînin. Zûrkirina xwarinê demê Cabir kurê Ebdullayî pêxember silavên Xwedê lê bin mêvan kirî û pêxemberî nîzîkî hizar kesan di gel xwe birin û hemî têr bûn. Mîzgîniya pêxemberî silavên Xwedê lê bin bo misilmanan bi gehiştina Îslamê bo Şamê û Farisê û Yemenê. 218. Pêxemberî silavên Xwedê lê bin kî virê kirine nik cuhiyên Benû Qureyze û boçî? Pêxemberî silavên Xwedê lê bin Se'd kurê Muazî û Se'd kurê Ubadey û Ebdullah kurê Rewahey firê kirine nik cuhiyên Benû Qureyze. Piştî hindek deng û baz belav bûyn ku wan hevpeymana xwe digel pêxemberî silavên Xwedê lê bin ya hilweşandî. 219. Bo çendê dûrpêçkirina Medîneya berdewam bû? Bo heyvekê. 220. Kî hate birîndarkirin di vî şerî de? Se'd kurê Muazî hate birîndarkirin, tîrek vê keft. 221. Çend misilman şehîd bûn di şerê El-Ehzab de û çend bêbawer hatine kuştin? Şeş kes ji misilmanan şehîd bûn û deh kes ji bêbaweran hatine kuştin. 222. Kî sehabî bû guman ê xistiye di dilê bêbaweran de û Benû Qureyzey de û çawa plana wî serkeft? Nueymê kurê Mesûdî bû. Ew demekê kêm bû bûye misilman û bêbaweran û cuhiyan hevçende nedizanî. Çûnik cuhiyên Benû Qureyzey û gotê Qureyşî û bêbawerên digel wan ne xelkê vî bajêrî ne. Demê ew dizivirin bo cihê xwe hîn dê bi tinê mînin û hîn neşên bi tinê bergiriya misilmanan bikin. Vêca eger hîn daxwaza bêbaweran bikin ku 50 kesan virêkene nik hewe û li bin destê hewe bin da neçar bin harîkariya hewe bikin. Û çûnik bêbaweran û gotê cuhiyên Benû Qureyze yên peşîman bûn û dê daxwaza 50 kesan li hewe ken da bo misilmanan firêken û da bikujin. 223. Çawa şerê El-Ehzab bi dûmahîk hat? Şer rûy neda, çunkî leşkerê bêbaweran revîn piştî Xwedê bayekê bi hêz înaye ser wan û tirs keftiye di dilê wan de. 224. Kengî şerê Benû Qureyze rûy da? Li wê roja pêxember silavên Xwedê lê bin ji şerê El-Ehzab zivrî, Cibrîl hate xwar û fermana wî hate kirin ku biçîte şerê Benû Qureyzey. 225. Boçî şerê Benû Qureyze rûy da? Çunkî cuhiyên Benû Qureyze ew hevpeymaniya digel pêxemberî silavên Xwedê lê bin girêdayî hilweşand û peywendî kirin digel bêbaweran di şerê El-Ehzab de. 226. Misilmanan bû mawê çendê Benû Qureyze dûrpêç kirin? 25 şevan misilmanan ew dûrpêç kirin. 227. Jimara leşkerê misilmanan çend bû di vî şerî de? Jimara misilmanan 3000 kes bûn. Kî sehabe bû hukm li ser Benû Qureyzey day? Se'd kurê Muazî bû. Cuhiyên Benû Qureyzey ew hilbijart ku hukmî li ser wan bidet. 229. Se'd kurê Muazî çi hukm li ser wan da? Se'dî hukm li ser wan da ku zelamên wan hemî bihêne kuştin û dîndeha wan bibine bende û samanê wan bihête dabeşkirin. 230. Pêxemberî silavên Xwedê lê bin çi got derbarey hukmê Se'dî? Pêxemberî silavên Xwedê lê bin got leqed qadeyte bi hukmillah. Te bi hukmê Xwedê hukm pêda. 231. Çend cuhî ji Benû Qureyzey hatine kuştin? 600 heta 700 cuhiyên zelam hatine kuştin. 232. Çi sûret di Qur'anê de amaje bi şerê El-Ehzab û Benû Qureyzey didet? Sûreta El-Ehzab amaje bi her du şeran diket. 233. Kî ji dayikên îmandaran bû li dî fermana Xwedê pêxemberî silavên Xwedê lê bin mar kirî. Dayika îmandaran Zeyneb kiça Cehşî bû, Xwedê jê razî bît. Navê wî sehabî çi bû yê Zeyneb kiça Cehşî mar kirî berî berdet û Pêxember silavên Xwedê lê bin mar ket. Navê wî Zeyd kurê Harîsey bû, Xwedê jê razî bît. 235, Kî ji dayikên îmandaran bû ya Pêxemberî silavên Xwedê lê bin gotî destên wê ji destên hemiya dirêjtir in. Zeyneb kiça Cehşî bû, çunkî gelek xêr û qencî bi destên xwe dikirin. 236, Mebest ji markirina Zeyneb kiça Cehşî li Pêxemberî silavên Xwedê lê bin çi bû? Mebest ji vê çendê ew bû ku diyarda bi kurkirin, et-tebennî, nemînî di nav misilmanan de. Pêxemberî silavên Xwedê lê bin Zeyd bi kur kiribû berî Îslamê. Vêca xelkî digotinê Zeyd kurê Muhemmedî. 237, Kî ji dayikên îmandaran bû? Çûye Hebeşe û zivriye ve Mekkehê û paşî çûye Medînê û pêxemberî silavên Xwedê lê bin mar kirî piştî zelamê wê şehîd bûy. Dayika îmandaran Ummu Seleme bû, Xwedê jê razî bît. 238, Kengî şerê Benû Lîhyan rûy da, li sala şeşê mişextî rûy da. 239, Boçî şerê Benû Lîhyan rûy da? Çunkî misilmanan diviya tolên wan deh misilmanan vekin yên hatine şehîdkirin li rûydana Er-Racî'. 240, Jimara leşkerê misilmanan çend bû? Jimara misilmanan 200 kes bûn. 241, Çawa şerê Benû Lîhyan bi dûmahîk hat? Demê wan zanî leşkerê misilmanan hat hemî revîn û çûne serên çiyayan. 242, Boçî pêxemberî silavên Xwedê lê bin li sala şeşê biryar da biçîte Mekkehê? Çunkî pêxemberî silavên Xwedê lê bin di xew de dît ka ew û hevalên wî yê diçine di Ke'beyê de bo umrê. Vêca biryar da ku digel hevalên xwe biçîte umrê li Mekkehê li heyva Zîlqe'de li sala şeşê mişextî. 243, Pêxemberî silavên Xwedê lê bin kî sehabî firê kire Mekkehê da ku deng û basên Qureyşiyan bînît. Pêxemberî silavên Xwedê lê bin Bişr kurê Sufyanî firê kir. 244, Jimara misilmanan çend bûn yên digel pêxemberî silavên Xwedê lê bin çûyne Mekkehê bo umrê, jimara wan 1400 kes bûn. 245, Helwîstê bêbaweran çi bû derbarey hatina misilmanan bo Mekkehê? Bêbaweran nerazîbûna xwe diyar kir û leşkerek amade kir bi rêberiya Xalid kurê Welîdî. 246, Boçî pêxember silavên Xwedê lê bin li Hudeybiye rawesta û neçû Mekkehê? Çunkî hêştira pêxemberî silavên Xwedê lê bin El-Qewsa li Hudeybiye keft. 247, Qureyşiyan kî firê kir da bizanin ka merama misilmanan çi ye bi çûna wan bo Mekkehê? Bêbaweran Urwe kurê Mes'ûdî firê kir. 248, Urwe kurê Mes'ûdî çi gote Qureyşiyan derbarey pêxemberî silavên Xwedê lê bin û hevalên wî? Urweyî gotî, Ez yê çûyme nik Qeyserî û Kîsray û Necaşî, lê min kes nedîtiye wekî hevalên Muhemmedî ku melîkê xwe mezin ragirin û rêzê lê bigirin. 249, Piştî Urwey kurê Mes'ûdî zivrî, Qureyşiyan kî firê kir da danûstandinê digel pêxemberî silavên Xwedê lê bin biket? Qureyşiyan Suheyl kurê Emroy firê kir da danûstandinê digel pêxemberî biket silavên Xwedê lê bin. 250, Egerê Bey'et er-Rizwan çi bû? Pêxemberî silavên Xwedê lê bin Osman kurê Efanî firê kire Mekkehê da merema pêxemberî silavên Xwedê lê bin bo umrê bo Qureyşiyan diyar biket. Vêca Qureyşiyan nehêla Osman zî bizivrît û gutgutkek belav bû ku Osmaniyê hatiye şehîdkirin. Vêca pêxemberî silavên Xwedê lê bin daxwaza peymanekê li hevalên xwe kir li ser mirinê bo tolvekirina Osmanî Xwedê jê razî bît. 251, Bendên aştbûna Hudeybiye çi bûn yên misilman û Qureyşî li ser razî bûyn? Bendên aştbûna Hudeybiye eve bûn. Êk, Pêxember silavên Xwedê lê bin û hevalên wî vê salê bizivrine ve û nehêne di nav Mekkehê de û sala bihêt bihêne di nav Mekkehê de bo umrê. Du. Her kesekî yan eşîretekê bivêt peymanan digel Muhemmedî silavên Xwedê lê bin girêden, bila girêden û her kesekî yan eşîretekê bivêt peymanan digel Qureyşiyan girêden, bila girêden. Sê, Şer bihête rawestandin bo mawê deh salan di navbera Misilmanan û Qureyşiyan. Çar, Her kesê ji Qureyşiyan bihêt bo Muhemmedî silavên Xwedê lê bin divêt bizivrînît û her kesê ji Muhemmedî silavên Xwedê lê bin bihêt bo Qureyşiyan divêt bizivrînin. 252, Çi sûret ji Quranê hate xwarê piştî aştbûna Hudeybiye? Sûreta El-Feth hate xwarê. 253, Kî sehabî bû yê pêxemberî silavên Xwedê lê bin zivrandî bo Qureyşiyan demê hatiye Medînê? Ebû Besîr Utbe kurê Useydî bû. 254, Boçî aştbûna Hudeybiye serkeftin bû bo misilmanan? Aştbûna Hudeybiye serkeftin bû bû çunkî ev aştbûne derfeteka mezin bû bo pêxemberî silavên Xwedê lê bin, bo firêkirina nama bo şah û mîran û belavkirina Îslamê. 255, Boçî pêxemberî silavên Xwedê lê bin mûreka taybet berhev kir? Çunkî pêxemberî silavên Xwedê lê bin dizanî ku şah nama wernagirin heta mûrek li ser nebît. Vêca gustîleka zîv helbijart û li ser nivîsîbû Muhemmedun Resûlullah. 256, Kengî pêxemberî silavên Xwedê lê bin name bo şah û mîran firê kirin. Li heyva Muherremê li sala heftê mişextî. 257, Pêxemberî silavên Xwedê lê bin name bo kê ji şah û mîran firê kirin? Name bo van şah û mîran firê kirin. En-Necaşî şahê Hebeşe. El-Muqewqis şahê Misrê. Kîsra şahê Farisê. Qeyser şahê Roman. Ceyfer şahê Umman. El-Munzir kurê Sawa serokê Behrênê. Hewze kurê Elî serokê Yemame. El-Haris kurê Ebû Şîmer el-Xesanî serokê Dîmeşqê. 258, Kengî şerê Xeyberê rûy da? Li heyva Muherremê li sala heftê mişextî. 259, Jimara leşkerê misilmanan çend bû li şerê Xeyberê? Jimara misilmanan 1400 kes bûn. 260, Pêxemberî silavên Xwedê lê bin kî li cihê xwe hêlo bû li Medînê? Sîba kurê Urfûtey li cihê xwe hêlo bû. 261, Kî helgirê alay bû li şerê Xeyberê? Elî kurê Ebû Talibî helgirê alay bû. 262, Pêxemberî silavên Xwedê lê bin bû çendê Xeyber dûrpêç kir? Pêxemberî silavên Xwedê lê bin bû heyvekê Xeyber dûrpêç kir. 263, Jimara şehîdên misilmanan çend bûn û jimara kuştiyên cûhiyan çend bûn di şerê Xeyberê de? Jimara şehîdên misilmanan 16 heta 19 kes bûn û jimara kuştiyên cûhiyan 93 kes bûn. 264, Navê wê jina cûhî çi bû? Ya jehr bû pêxemberî silavên Xwedê lê bin kiriye di nav xwarinê de. Navê wê Zeyneb kiça El-Harisî bû. Jehr kiribû di nav pezekê qelandî û bû pêxemberî silavên Xwedê lê bin îna wek diyarî. 265, Kî ji dayikên îmandaran bû pêxemberî silavên Xwedê lê bin mar kirî demê ji Xeyberê zivrîn? Safiye kiça Heyî bû Xwedê jê razî bît. 266, Kî sehabî bû ji Hebeşe zivrî û çûye nik pêxemberî silavên Xwedê lê bin li Xeyberê? Ce'fer kurê Ebû Talibî bû Xwedê jê razî bît. 267, Kengî şerê Zat er-Riqa' rûy da? Şerê Zat er-Riqa' li sala çar yan heftê mişextî rûy da. 268, Jimara leşkerê misilmanan çend bû di şerê Zat er-Riqa' de? 400 yan 700 kes bûn. Çawa şerê Zat er-Riqa' bi dûmahîk hat, pêkhatinek di navbera her du layan çêbû û şer hate rawestandin. 270, Kengî pêxember silavên Xwedê lê bin û hevalên wî derkeftin bû Umret el-Qeza. Li heyva Zî el-Qe'de li sala heftê mişextî derkeftin. 271. Jimara misilmanan çend bû di vê umrê de? Jimara misilmanan 2000 kes bûn. 272. Çend rojan misilman li Mekkehê man? Sê rojan. 273. Kî ji dayikên îmandaran Pêxemberî silavên Xwedê lê bin piştî umrê mar kir? Pêxemberî silavên Xwedê lê bin dayika îmandaran Meymûne keça Harisî Xwedê jê razî bît mar kir. 274. Kengî Xalid kurê Welîdî misilman bû? Li heyva seferê li sala heştê mişextî. 275. Kengî şerê Mu'te rûy da? Şerê Mu'te li heyva Cemadî el Ûla li sala heştê rûy da. 276. Egerê vî şerî çi bû? Egerê vî şerî ev e bû, demê Pêxemberî silavên Xwedê lê bin nameyek bo Roman firê kirî, digel El Haris kurê Umeyrî, Şurehbîl kurê Emrûy li El Belqa El Haris kuşt. 277. Jimara leşkerê misilmanan çend bû û jimara leşkerê Roman û hevalên wan çend bûn? Jimara leşkerê misilmanan 3000 kes bûn û jimara leşkerê Roman û hevalên wan 200,000 kes bûn. 278. Kî rêberê leşkerê misilmanan bû? Zeyd kurê Harîsey û eger hate kuştin Cafer kurê Ebû Talibî û eger hate kuştin Ebdullah kurê Rewahey Xwedê ji wan razî bît. 279. Piştî her sê rêber hatine şehîdkirin kê rêberiya leşkerê misilmanan kir? Xalid kurê Welîdî rêberiya leşkerê misilmanan kir. 280. Kî rêberê misilmanan bû neh şîr di destî de şikestîn? Xalid kurê Welîdî bû. 281. Çawa şerê Mu'te bi dûmahîk hat? Leşkerê misilmanan xwe vekêşa li şerî piştî jimareyeka zûr li leşkerê dijminî kuştîn. 282. Çi mucîze rûy da di vî şerî de? Pêxemberî silavên Xwedê lê bin rûydanên şerî didîtin li Medînê û bo misilmanan digêraneve. 283. Kengî vekirina Mekkehê rûy da? Li bîstê heyva Remezanê li sala heştê mişextî. 284. Egerê vekirina Mekkehê çi bû? Qureyşiyan pêgirî bi bendên aştbûna Hudeybiye nekir. Piştî harîkariya eşîreta Benû Bekirî kirî dijî eşîreta Xuzaa. Ewên hevpeyman digel Pêxemberî silavên Xwedê lê bin girê dayîn. 285. Helwîstê Qureyşiyan çi bû piştî zanî ku wan xeletiyeka mezin ya kirî? Qureyşiyan êkser kombûnek kir û biryar da Ebû Sufyan biçîte Medînê û hevpeymanan digel Muhemmedî silavên Xwedê lê bin nî bikeneve. 286. Erê Pêxember silavên Xwedê lê bin razî bû bi nîkirina hevpeymanan digel Qureyşiyan? Nexêr, Pêxember silavên Xwedê lê bin razî nebû. 287. Jimara leşkerê misilmanan çend bû li vekirina Mekkehê? Jimara wan 10,000 kes bûn. 288. Kî ji malbata Pêxemberî silavên Xwedê lê bin misilman bû li El Cehfe demê Pêxember berev Mekkehê diçû. El Ebbas kurê Ebdulmutalîbî bû. 289. Kî ji serkirdên Qureyşiyan misilman bû demê Pêxember silavên Xwedê lê bin berev Mekkehê diçû. Ebû Sufyan kurê Herbî bû. 290. Çi cih bû Pêxemberî silavên Xwedê lê bin hilbijartîn ku bibine êmnahî bo xelkê Mekkehê. Sê cih Pêxemberî silavên Xwedê lê bin hilbijartin. Mala Ebû Sufyanî, her kesê li mala xwe bît û dernekevît, mizgefta Heram, Kabe. 291. Jimara şehîdên misilmanan çend bû û jimara kuştiyên Qureyşiyan çend bû? Jimara şehîdên misilmanan sê bûn û kuştiyên Qureyşiyan 12 bûn. 292. Piştî Pêxember silavên Xwedê lê bin çûye di nav Mekkehê de çi ferman da? Pêxemberî silavên Xwedê lê bin ferman da ku xelkê Mekkehê hemî di azad in. 293. Pêxemberî silavên Xwedê lê bin ferman bi kuştina kê da li Mekkehê? Pêxemberî silavên Xwedê lê bin ferman da hindek ji bêbaweran bihêne kuştin, wek Ekrîme kurê Ebû Cehilî, Ebdullah kurê Xetelî, Miqyes kurê Sebabey, Ebdullah kurê Ebû El Serhî û Sare. 294. Erê pêxemberî silavên Xwedê lê bin Ekrîme kurê Ebû Cehilî û Ebdullah kurê Ebû El-Serhî kuştin? Nexêr, pêxemberî silavên Xwedê lê bin ji her duyan xweş bû. 295, Çend peyker di Kabeyê de bûn demê pêxember silavên Xwedê lê bin hatiye Mekkehê? Jimara peykeran 360 peyker bûn. 296, Pêxemberî silavên Xwedê lê bin çi biryar da derbareyî van peykeran? Pêxemberî silavên Xwedê lê bin biryar da hemî peyker bihêne şikandin û demê çûye di nav Kabeyê de bi destên xwe yên pîroz şikandin. 297, Pêxember silavên Xwedê lê bin çû mala kê li Mekkehê? Pêxember silavên Xwedê lê bin çû mala Umhanê. 298, Pêxember silavên Xwedê lê bin çend rojan li Mekkehê ma? 19 rojan li Mekkehê ma. 299, Kengî Ebû Quhafe babê Ebû Bekirî Musulman bû, li sala heştê mişextî piştî vekirina Mekkehê. 300, Kê peykerên mezin li Mekkehê xirab kirin? Xalid kurê Welîdî peykerê El-Uzza xirab kir û Emrû kurê Asî peykerê Siwa' xirab kir û Se'd kurê Zeydî peykerê Menat xirab kir. 301, Kengî şerê Huneynê rûy da, li heyva Şewalê li sala heştê mişextî. 302, Egerê vî şerî çi bû? Hindek eşîretên bêbaweran kom bibûn û xwe amade kiribû bo şerê musulmanan. 303, Kî ji eşîretan bûn kom bûn di vî şerî de? Eşîrata Hewazin û Seqîf bûn û bi rêberiya Malik kurê Ewfî. 304, Jimara leşkerê musulmanan çend bû û jimara leşkerê bêbaweran çend bû? Jimara leşkerê musulmanan 12,000 kes bûn û jimara leşkerê bêbaweran 20,000 kes bûn. 305, Çawa pêxemberî silavên Xwedê lê bin leşkerê musulmanan kom kireve piştî paşveçûyîn. Demê musulmanan jimara zûr ya leşkerê bêbaweran dîtî paşveçûn. Vêca pêxemberî silavên Xwedê lê bin fermana mamê xwe kir El-Ebbasî ku gazî bikete sehabiyan û beref leşkerê bêbaweran çû û digot Ene nebiyyu la kezib, ene ibnu Abdilmuttalib, ez pêxemberim bê direw, ez kurê Abdulmuttalibî me. Vêca musulman hemî zivrîne ve. 306, Pêxemberî silavên Xwedê lê bin çi kir piştî musulman zivrîn? Pêxemberî silavên Xwedê lê bin hindeka axê dest dayê û havête çavên leşkerê bêbaweran û Xwedê çavên wan hemiya tijî ax kirin. 307, Çawa şerê Huneyn bi dûmahîk hat? Piştî pêxemberî silavên Xwedê lê bin ax havêtiye çavên bêbaweran, bi demekê kêm leşkerê bêbaweran şikestin kefte di nav de û revîn. 308, Çawa şerê El-Taîf rûy da? Piştî leşkerê bêbaweran li Huneynê revîn, zûriya wan beref Taîfê veçûn. Vêca musulman li dîf wan çûn û Taîf dûrpêç kir. 309, Ev dûrpêçkirine çend rojan ya berdewam bû? 40 rojan ya berdewam bû. 310, Çawa şerê El-Taîf bi dûmahîk hat? Demê pêxemberî silavên Xwedê lê bin dîtî ku cihê wan gelekê asê ye û piştî 12 musulman şehîd bûn, biryar da ku bizivrît. 311, Li kîrê pêxemberî silavên Xwedê lê bin destkeftiyên şerê Huneynê dabeş kirin. Li cihekî dibêjinê El-Cî'ran e. Pêxemberî silavên Xwedê lê bin destkeftiyên şerê Huneynê dabeş kirin û ensar bêbeş bûn li van destkeftiyan. 312, Helwîstê ensaran çi bû demê pêxemberî silavên Xwedê lê bin bêbeş kirîn li destkeftiyan? Dilê wan ma û digot pêxemberî silavên Xwedê lê bin ev destkeftiye dane mirovên xwe û em bêbeş kirîn. 313, Pêxemberî silavên Xwedê lê bin çi biryar da demê helwîstê ensaran zanî? Pêxemberî silavên Xwedê lê bin biryar da ku hemî ensarî kom bibin û gotê ema terdewne en yerci'en nase bid-dunya ve terci'une bi Rasûlillâhi ila buyûtikum? Ma hûn razî nabin xelk dunyayê destkeftiyên şerî digel xwe bibin û hûn pêxemberê Xwedê digel xwe bibene malên xwe, vêca hemî razî bûn. 314, Kengî şerê Tebûkê rûy da, li heyva Recebê li sala nehê mişextî. 315. Egerê vî şerî çi bû? Deng û baz gehiştine pêxemberî silavên Xwedê lê bin ku leşkerê Roman û ew eşîretên di gel wan yê xwe amade kirî ku hêrişekê bînne ser musilmanan. 316. Jimara leşkerê musilmanan çend bû û jimara leşkerê dujminî çend bû? Jimara leşkerê musilmanan 30,000 kes bûn û jimara leşkerê dujminî 40,000 kes bûn. 317. Kê pitir hemiyan pare dan bû berhevkirina vî leşkerî? Osman kurê Efanî. 318. Kî bûn digel pêxemberî silavên Xwedê lê bin dernekeftîn bû şerî bêy ku çi eger hebin? Ke'b kurê Malikî, Merare kurê Er-Rebî'î, Hîlal kurê Umeyyey bûn. 50 rojan pêxember silavên Xwedê lê bin û musilman digel nediaxiftin heta Xwedê jê xweş bûy. 319. Çawa şerê Tebûk bi dûmahîk hat, demê leşkerê Roman û eşîretên digel wan zanî ku leşkerê musilmanan yê gehiştiye Tebûkê, tirs kefte di dilê wan de û hemî belav bûn. Piştî 20 şevan li Tebûkê bûyn leşkerê musilmanan zivirî. 320. Çi sûret li Qur'anê amaje bi şerê Tebûkê diket? Sûreta Et-Tewbe amaje bi vî şerî diket. 321. Çi rûy da li sala nehê mişextî? El-Necaşî şahê Hebeşe çû ber dilûvaniya Xwedê û pêxemberî silavên Xwedê lê bin nivêja miriyan bû kir. Rêberê Duriyan Abdullah kurê Selûlî çû ber dilûvaniya Xwedê. Gelek şandên eşîretên Ereban hatine Medînê û bûne musilman. 322. Kî rêberê musilmanan bû demê çûyne hecê li sala nehê mişextî? Ebû Bekir es-Siddiq rêberê musilmanan bû. Jimara musilmanan çend bû demê çûyne hecê? 300 musilman bûn çûyne hecê. Pêxemberî silavên Xwedê lê bin kî firê kire Yemenê? Pêxemberî silavên Xwedê lê bin li sala dehê mişextî Muaz kurê Cebelî firê kire Yemenê. 325. Kengî pêxember silavên Xwedê lê bin çû bo Hiccetul Weda heca xatir xwastinê li sala dehê mişextî. 326. Bo çî navê vê hecê bû heca xatir xwastinê? Çunkî pêxember silavên Xwedê lê bin xatira xwe ji xelkî xwast û çi hecên dî li dîf wê nekirin çunkî çû ber dilûvaniya Xwedê. 327. Jimara musilmanan çend bûn di vê hecê de? Jimara musilmanan 124,000 musilman bûn yan 44,000 musilman bûn. 328. Çi leşker dûmahîk leşker bû pêxember silavên Xwedê lê bin amade biket. Leşkerê Usame kurê Zeydî dûmahîk leşker bû pêxemberî silavên Xwedê lê bin amade kirî li sala 11 mişextî. 329. Mebest ji vî leşkerî çi bû? Mebesta vî leşkerî tirsandina Roman bû û da musilmanan pitir bawerî bi xwe hebît. 320. Bo çî ev leşkere gîrû bû? Ev leşkere gîrû bû ji ber deng û basên nesaxiya pêxemberî silavên Xwedê lê bin. 331. Li mala kê ji dayikên îmandaran pêxember silavên Xwedê lê bin nesax bû? Li mala Meymûne Xwedê jê razî bît nesax bû. 332. Pêxemberî silavên Xwedê lê bin daxwaz kir ku bibene mala kê ji dayikên îmandaran. Pêxemberî silavên Xwedê lê bin daxwaz kir ku bibene mala Aîşayê Xwedê jê razî bît. 333. Pêxemberî silavên Xwedê lê bin hest bi çi dikir li destpêka nesaxiya xwe? Pêxemberî silavên Xwedê lê bin hest bi ser êşaneka zûr û tayeka tund dikir. 334. Pêxemberî silavên Xwedê lê bin fermana kê kir ku pêşnivêja bo musilmanan biket. Pêxemberî silavên Xwedê lê bin daxwaza Ebû Bekirî kir ku pêşnivêja bo musilmanan biket. 335. Kengî pêxemberê xweştivî silavên Xwedê lê bin çû ber dilûvaniya Xwedê. Li roja duşembî li 12 heyva Rebî'ul Ewwel li sala 11 mişextî. 336. Jiyê pêxemberî silavên Xwedê lê bin çend bû demê çûye ber dilûvaniya Xwedê. Jiyê pêxemberî silavên Xwedê lê bin 63 sal bûn. 337. Kê pêxember silavên Xwedê lê bin şuş demê çûye ber dilûvaniya Xwedê. El-Ebbas û Elî û El-Fadl. û Quthem kurên Ebbasî û Şeqran û Usame kurê Zeydî û Ews, Xwedê ji hemiyan razî bît Pêxember silavên Xwedê lê bin şuşt. 338, Erê cilkên Pêxemberî silavên Xwedê lê bin hatine jiberkirin demê şuştî? Nexêr, cilkên Pêxemberî silavên Xwedê lê bin nehatine jiberkirin. 339, Kengî Pêxember silavên Xwedê lê bin hate veşartin? Li şeva çwarşembî li çardey heyva Rebî'ul-Ewwel li sala yanzdeh mişextî. 340, Li kîrê Pêxember silavên Xwedê lê bin hate veşartin? Pêxember silavên Xwedê lê bin li mala Aîşayê hate veşartin. Çend pirsiyarên giştî derbarey jiyana Pêxemberî. 341, Mezintirîn mucîzên Pêxemberî silavên Xwedê lê bin çi ne? Jêkvebûna heyvê, bi şevçûn, El-Îsra wel-Mî'rac, zûrkirina xwarina kêm û mezintirîn mucîze Qur'ana pîroz e. 342, Pêxemberî silavên Xwedê lê bin çend jin hebûn û navên wan çi ne? 13 jin hebûn, Xedîce kiça Xuweylidî, Sewde kiça Zum'ey, Aîşe kiça Ebû Bekirî, Hefse kiça Umerê kurê Xettabî, Zeyneb kiça Xuzeymey, Ummu Seleme, Zeyneb kiça Cehşî, Reyhane, Cuweyriye kiça Harisî, Ummu Hebîbe, Safiye kiça Heyî kurê Extabî, Mariye el-Qibtiye, Meymûne kiça Harisî, Xwedê ji hemiyan razî bît. 343, Pêxemberî silavên Xwedê lê bin, çend zarok hebûn û navên wan çi ne? Heft zarok hebûn, Ebdullah, El-Qasim, Zeyneb, Ruqeyye, Ummu Kulthûm, Fatîme, eve ji Xedîceyê Xwedê jê razî bît û Îbrahîm ji Mariyeyê Xwedê jê razî bît. 344, Pêxemberî silavên Xwedê lê bin çend zava hebûn û navên wan çi ne? Sê zava hebûn, Ebû El-As kurê El-Rebî'î, zelamê Zeynebê, Osman kurê Effanî, zelamê Ruqeyeyê û piştî mirî zelamê Ummu Kulthûmê, Elî kurê Ebû Talibî, zelamê Fatîmeyê Xwedê ji hemiyan razî bît. 345, Pêxemberî silavên Xwedê lê bin, çend mam û çend met hebûn? Danzdeh mam hebûn, Zubeyr, Ebû Tahir, Ebû Talib, Ebd Menaf, El-Ebbas, Zirar, Hemze, Muqewwim, Hicl, Haris, Ebû Leheb, Ebduluzza û Xeydaq, Ebd el-Ke'be, Qesem. Şeş met hebûn, Ummu Hekîm, El-Beyza, Atîke, Umeyme, Erwa, Berre, Safiye. 346, Navê hûzanvanê Pêxemberî silavên Xwedê lê bin çi ye? Navê wî Hesan kurê Sabit ye. 347, Erê Pêxemberî silavên Xwedê lê bin nivîsîn û xwandin dizanî? Pêxemberî silavên Xwedê lê bin nivîsîn û xwandin nedizanî. Wema kunte tetlû min qeblihî min kitabin wela texuttuhu biyemînike îzen lertabel mubtilûn. El-Enkebût, 48. Û berî bû te Quran bihête xwarê, te xwandin nedizanî û te çi kitêb nexwandîne û te nivîsîn nedizanî û çi kitêb bi dest nenivîsîne. Û eger te berî nûke xwandin û nivîsîn zanîbaye, hingî da gawir li Quranê bi guman kevin. 348, Kî ji dayikên îmandaran ya berniyaz bû bi dayika hejaran? Zeyneb kiça Xuzeymey, Xwedê jê razî bît. 349, Kê ji dayikên îmandaran bi şanazî ve digot, Xwedê ez li hindavî heft asmanan li pêxemberî silavên Xwedê lê bin ya mar kirîm. Dayika îmandaran Zeyneb kiça Cehşî bû. 350, Pêxemberî silavên Xwedê lê bin çend hec û çend umre kirin? Pêxemberî silavên Xwedê lê bin êk hec û çar umre kirin di jiyana xwe de.